Doh Yekşemê, nuwazdehê Kanûna Yekem, Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê ragihand ku çekdarên Artêşa Niştimanî yên girêdayî Artêşa Tirkiyê di dehê Mijdara 2021ê de li gundewarê Helebê neh welatiyên Kurd ji yek malbatê girtin. Navendê destnîşan kir ku dewriyeke çekdar a bi çekên giran û ala Tirkiyê li ser gundê Qeerkelbîn ê li bakurê bajarê Babê yê dagirkirî girt û neh welatiyên Kurd ji malbata Ebdisselam El Elo girtin û ew ber bi cihekî nenas ve birin. Di dema serdegirtina malan de deriyên wan hatin şikandin û rakirin, navaroka wan hate talankirin û her tiştên ku di destên wan de gihîştinê xerab kirin. Li gorî xizmekî malbatê, ev girtin bi plana koçberkirin û neçarkirina şêniyên mayî yên gund û xistina koçberan tê. Ji ber ku rêjeya niştecihên malbatên çekdarên girêdayî dagirkeriya Tirkiyê 60 ji sedî li gund zêde bûye û piraniya niştecihan neçar bûn ku birevin, nemaze di nav koma ciwanan de. Hejmarek ji navên revandiyan hatine belgekirin ev in, Mihemed Zekî Ebdisselam Elo, Mihemed Xêr Ebdisselam Elo, Mihemed Emîn Ebdisselam Elo, Mihemed Elî û çar kurên wî û Hemed El Elo. Her wiha diyar kir ku herêm di warê binpêkirin, revandin, tecîz, îşkence, talan û destdanîna ser mal û milkên xelkê de di rewşeke mîna herêma Efrînê ya dagirkeriyê de dijî. Ji aliyekî din, roja Înê, heftehê Kanûna Duyem, komeke din e çekdar e ser bi Tevgera Şoreşê ve avêtin ser mala Profesor Ehmed El Qeşam û ew li gel kurên wî Omer, Mihemed, Oys, Yesîn û yek ji xizmên wî girtin. Ew hemû jî koçberên ji bajarê Pelmêra ne. Di pêvajoya girtinê de çekdaran ji tifingên xwe gulebaran kirin, bi devkî destdirêjî li jinan kirin, heqaret li jinan kirin û jineke ducanî li erdê xistin. Û ew ji ber wê ew bo dermankirinê rakirin nexweşxaneyê. Her wiha kelûpelên malê jî şikandin û 2500 dolarên ku di malê de hebûn talan kirin. Di heman demê de wêneyan rewşa aloziya ku di encama serdegirtinê de bi ser malê de ketibû belge kiribûn. Li gorî amarên fermî yên Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê, hejmara girtiyan li herêmên cûrbicûr ên Sûriyê yên ku ji aliyê Tirkiyê ve Ji destpêka îsal ve hatine dagirkirin gihîştiye 724 kesan, ji wan pênc zarok, 40 jin û 256 nexweş in, ji wan 148 kes di nav tendirustiyeke nebaş de ne. Roja Sêşemê, keçeke 20 salî bi teqîna ku dibe mayîneke bejayî be di otomobîleke sivîl de li başûrê bajarokê Til Temir li bakurê Hesekê bakurrojhilatê Sûriyê birîndar bû. Jêderekî pizîşkî ragihand ku îro danê sibê hawargaziyeke lezgîn ji bo jina ciwan Necwa An Nasir 20 salî ku parçeyên teqîneyê Di destê wê de bûn gihîşt nexweşxaneyê. Jêderekî her wiha got, Rewşa Al Nasir baş e û piştî gihandina alîkariyên pêwîst ji nexweşxaneyê hat derxistin. Jina ciwan, ji bajarokê Ebû Rasên li bakurê Hesekê û li gundê Til Feyda li başûrê Til Temir bêwar e. Teqîn li nêzîkî gundê Feyda yê dikeve başûrê bajarokê di dema derbasbûna otomobîleke sivîl ku Necwa Al Nasir û yek ji xizmên wê tê de bûn rû da. Û di bûyerê de ti ziyaneke canî çênebû. Jêderekî ewlekarî ragihand ku sedema teqîna otomobîlê teqîna mayînekê ye û heta niha jî lêkolîn di derbarê rewşa rûdanê de berdewam e. Kesan hilgirtî dê li Firokxaneya Navdewletî ya Hewlêrê li Herêma Kurdistana Iraqê dakeve. Piştî hat îsbatkirin ku ew qurbanî niştecihên wê herêmê ne û piştî mehekê ku li Kanala Ingilistanê dema dixwestin bigihêjin Brîtanyayê xeniqî bûn. Berdevkê hikûmetê Cotêr Adil di daxuyaniyekê de ragihand ku Serokwezîr Mesrûr Barzanî garantiya vegerandina termên 16 welatiyên ku di bin ketina keştiya navbera Fransa û Brîtanyayê de mirine, daye. Biryara ku roja îna bê demijmêr sisê û 45 xulek serê sibê cenaze bi rêya Firokxaneya Navdewletî ya Hewlêrê bigihêjin wir. Proseya vegerandina cenazeyan mehekê hat paşxistin ji ber rêkarên naskirina nasnameya wan. ku bi hemanhengiya di navbera Ofîsa Serokatiya Herêma Kurdistanê û Wezareta Navxwe, Fermangeha Peywendiyên Derve û Nûnerê Hikûmeta Herêmê li Franse li gel Wezaretên Dad û Navxwe, Polîsên Franse û tîma lêkolînerên Fransî hate kirin. Li bajarê Bafariya yê Elmanyayê gelek leşkerên Amerîkayê birîndar bûn. Di encama ku kamyonek û kerwaneke leşkerî ya ku leşkerên Amerîkî jî di nav de hebûn li hev qelibîn û agir bi otombîlan ket. Di vê derbarê de hate ragihandin ku 8 kes ji ber gaza oksîda karbonê jehrî bûne, bo nexweşxaneyê hatine veguhestin û polîs jî texmîn dike ku bûyer qeza bûye û ne hewldana êrîşekê li ser kerwanê.